Bînerên Ajansa Xanî ev demê baş be min li kampa Şariya Awrên xelkê Şingalê ne di serê vê sibehê de mişmêr çarê sibehê jimareka dikanên xelkê aware li nava kampê de şewitîne ji wan jî sertirişxaneke û her dîsan jî xeyateke dirwareke jineke di nava vê dikana dirwarê de heka jiyana xwe û zarokên xwe debar dikir li serê karê xwe di nava vê Cihê dirwarê de, vê dikanê de demê te baş bê serê we sax bê. Di nava vê de te çi kar dikir, çi tiştî te hebû û çawa şewitî? Dikir. Xwedê ez xayat bûm. Şêvî dî saet çarî sibehê telefona min kirin gotina min şirta lê ve gora dikana te şewitiye. Herê Xwedê tiştekî min nema tu dibênî. Kêf dikan ji te re danî û min e dimekê rê xerawekê yan jî çi? Re danîbû bes min e demekê carê dema min kir mekînek û tiştin dane min. Herê Xwedê min ji xwe re danîbû. Belê meîşeta te û zarokê te ser vê dikanê bû? Meîşeta min û zaroyê min û halê min malê min sibehê ez hatim vê dikanê heta êvarî ser şixulê xwe. Min çend dirav girt ba min bir mesrefit kir ji zaroyê xwe re ne ratebe ne şixul e ne şixulkarekî min hene bes ev dikan bû rehma Xwedê û ev dikan bû. Belê hûn çi dixwazin îro? Yek keseke bo ve hatiye? Ne bi Xwedê. Xwedê kiteke me ve nehate û yek nehate û yekî serdana me jî nekire û yekî negote çi ji we re divê çi navê ji saet çarî sibehê de şewtiye yek ba me nekete. Me diviyeke min a deme bê û heke îdara kampê bê û heke hikûmetek bê rizqê me jî rehma Xwedê û vê dikanê ye bên ji me re misaedekê bikin. Belê gelê me heke tu mere bû. Me dîsa çêkin ji me re. Bes we vê dikana dîsa ji we re çêkin. Me vê dîsa ji me re çêkin û em dixwazin me li cihê warê me vegêrin. Her ro agire me dikeve û her ro dereke dişewitê û min li çadira em nizan kê deqîqê agir me dikeve û em dişewitin û zarokê me dişewitin. Gelek memnûn te me re bû. Em çin derbasî ba hineka ji wan xwedanên dikanê dîtirê jî bin di nava van dikana de heke jimara wan Şeş dikan bûn, ev jî sertirişxaneke bû. Gencekî di nava vê sertirişxanê de debara jiyana xwe û xêzana xwe dikir ser karê vê sertirişxanê û ev jî dikaneke cilûberka û tiştê corecor di nava vê dikanê de Dihatine firotin ev jî dergehê wê niha hatiye girtin xwedanê wê ney hazire ev jî mam yeke tu me re bîjî serê vê sibehê dikanê di we şewitî bûn eger çi bû weke tu wan hêsî nadeynî ji kerema xwe belê hûn ha çi karî dikin li van dikana kesek bi we ve hatiye xwe li we kiriye xwedan sebeb çi bû şewitîn? Xwedê wekîla min nizan saet çarî sibehê pî nehsiyabûn Gotelqe jî avîtin û hatin tankî û av û anîn ev her çar pêncek şewitîn û dîsa arî wî xwedê bi xwedê em tiştekî dî jî nizanin. Dikana te te çi tî difirot? Dikan ama cilkê îcarê bûn û êd firotinê bûn û qismekî bala jî niha alî û yalî ve ew jî anîbûn û mehfûz bûn. Xwedê qorî bûn mesel fafûn û stîl û tişt û ew muwadê xwar maûnê xwarinê wan bûn a ev tiştê xwe bû û li vê derê jî ev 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 heta bawer bikî zilama nikarî derbasî hemû cilk û tiştê ê ê min. Derbasî dikana te bin bi tir dîmena bidine xweyakirin. Eva dergehê dikanê yê hatiye girtin. Ev çendê bihayê çendê tişt di nav dikana te de hebû? Min şandiye ba xwedan wê ezî car ji balê min kem gota te ji te bitirs nehatî ma bal. A keça mal berem. Kesekî xwe li we kiriye xwedan kesek hatiye seredana we kiriye? Xwedê ji xêre vê sibê hatin lî nêrîn û sewirandin netî em jî nizanin. Hûn çi dixwazin? Ji bo Xwedê em hema em dixwazin heke hikûmetê misaadeye kir min ne demekê mala wan ava ke misaade nekir rizqê mal Xwedê û hewe çû. Şortê kehrebê bû? Ya bi Xwedê bira em nizanin. Belê. Ne bi Xwedê. Belê. Gelek spas dike te me re bo jî ava ew dîmenên jimara wan dikanên heke agir berbûyê serê vê sibehê de heta nuha jî çi aliyekî Negotiye eger çi û xwedanên wan dikanan jî dibêjin em nizanin eger çi heta niha ka şortê kehrebê ye yan egereke dîtirê heye û jimara van dikanên heka agir berbûyê tê jimara wan şeş nû ev di nava kampa şariya ya awarên xelkê Şingalê de û ew ji dengê xwe digihîn û daxwaz dikin ji rêxerawa hikûmetê ilhane wan bên û çareseriyekê ji wan re bibîn belê.